Piştî kuştina keça Kurd Jîna Emînî ji aliyê polîsên ahlaqê yên Tehranê protestoyên ser kuştina wê li Îranê belav bûn. Li Amedê jî ji bo şermezarkirina kuştina Jîna çendîn çalakî çêbûn. Partiya Îtifaqa Kurdistanê û platformên jinên Kurd bi daxuyaniyê kevbar dewleta Îranê şermezar kirin. Ozan Kardaş berdevkê platformê Îtifaqa Kurdistanê daxuyaniya Kurdî xwend. لگل اریشین گران این رژیم پلیسین اخلاقی جت کشینا آزادی یا جنان جوش و کلجانک مزن دافرینه. او برخودانا کل دیجی پولیتیکا این دستلاتداری میر این کو بینا جنه ناس ناک پکتی ده همان ده میده باندوره که گرنگ تکوشینا آزادی نتویی جدیکه. او سرهلدان ده همان ده میده پنگاوه که رزگاریه نتوییه کل جن لدیجی رژیمه نجات پرست a İran'ı bağlayarak aktif cih bigrin. Ne dahi yani platformu da Bangladeş'in namle tevişi hatekiren. Taybeti ne teveyin yek buyu. U yekiti Avrupa dikin ku jber zagonu siyasetin veya nijat perest, zayent perest, ahlak giri ku dijminatiye jinan u gelandike li dijî rejima İran'ı sepandina cezaya pek bine u em Bangl gele cihane dikin ku li dijî zehten rejime İran'ı Yel ser jin gele kurd u gelen helveste nişan bidin. Siyasetvanen kurd dibêjin ew bawer dikin ev buyer bu tahammula dawî ku bi hêvîne şoreşa gele Îranê gele kurd wê hêza guhertina rejîmê jî probîne. Tiştî ku dibin polîsê ahlaqî ew bi xwe tevgerekî bûyerekî bi ahlaqî pêkanî û vî cesaretê ji rejima molayan girt gormin vî polîsê bi serê xwe nekiriye evvada berpirsyar molane. Gelê Kurdistanê li her çar parça li diaspora li cîhanê em pişkirî bidin li xwepêşandana wek îsyana gelê Kurd û Îranê em hêvî dikin ki ev li ser rejima Îranê tesîraka mezin pêk bînin. Wisa bawerim ev qetlekirina Jîna Emînî ew ê bibe hincetekî ku rejima Îranê bêguhartir çunkî em wisa lêr dinêrin heta cîkiye tahammül heye piştî ew cî tahammül xelas bûye. Çalakiyek din jî ya platforma jinên Dîcle û Amedê dakabe bû. Sendika û komeleyên jinan her wisa parlamenterên HDP jî pişkiriya ve çalakiyê kirin. Jin di destê wan da afiş û pankart çalakiyê rûniştinê daxistin. Berdevka tevgera jina azad anîzman ew piştevaniya xwe radigihînin ji bo jinên ku li Îranê doza azadiya xwe dikin. Parlamentera HDP ya Mûşê Gulîstan Koçî jî got sîstemên dewleta ku ji azadiya jinan ditirsin xwe bi kuştin û girtin û destrêjiya li ser jinan dixwazin jinan bêhêz bikin. Daxuyaniya da kabêda hate gotin sîstema pederşahî 5000 salên didome ku kapîtalîzm jî bi tundî bi cudabendiyê zextên ser jinan girantir dikin. Behsa kuştina Emînî hate kirin û hate gotin hikûmata paşverû a Îranê ji ber ku jin li hember radibin gelek jinan qetil kiriye. Hatta gotun ku rejima Îranê bi qedexeyan xwe li ser jinan farz dike û jinên Kurd di gel van zextan ji bo ziman û nasnameya xwe jî têkoşînek didin. Ji bo wê jî jinên Kurd bi tundî tên cezakirin. Jinan yek bi dengî bang kirin ku ew li dijî hemî sîstemên paşverû ê ku dixwazin jinan bikin kole an jî wan bikujin dengê xwe bilind dikin. Xecî Canfaqîn, Deng Amerîka, Diyarbekir.